Mezina gotiye şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Eger pêşmerge bi tivenga xwe berevaniyê ji ax û welatê xwe biket, xêzanên pêşmerga û jinên Kurd bi tilên xwe û bi bawerî û îrada xwe bi şikdariyê mil bi milê pêşmergerî berevaniyê ji hebûna xwe dikin. Grûpa jinên xwebexş li Duhokê berdewam xwarin û kade û nanî bo pêşmerga çêdikin û her car bo mîhwerekê berûkên şerî dibin. Bo min serbilindî ye ez ke li gel vê cemaetê ez jî harîkar im. Bo harîkariya pêşmerge em zadî çêkin bo pêşmergeyê bibin xwebexş. Ez hevjîna pêşmergeyekê kevn im û kiça pêşmergeyekê kevn im jî. Ev e jî karek xwebexş e û ew grûpê jinan bêyî beramber vî karî dikin, tinê da ew jî pişikdar bin di vî şerê dijî DAIŞ de hatiye kirin û li ser Kurdistanê û Iraqê hatiye sepandin. Me qonax bi qonaxên karê wan em digel bûyn we da ku bizanîn çawan ev hizira bo wan çêbû, hestê wan çi ye dema seredana berokên şerî dikin di nav pêşmergeyê de û pêşwazî çawan lê tête kirin ji layê pêşmergeyê ve. Ev erke erkekê niştîmanî ye ez wekî ça şehîdekî def min tiştekê zor tebîî ye ez heta spêdê şûl kem bo pêşmergihî û eva teqrîben du sal e şûlê me ev e kutilka çêdikeyn kada çêdikeyn îpraxa çêdikeyn û hemî mîhwara me seredana hemî mîhwara kirî îşila sibahî jî me niyete em biçîne naweran heke xwedê hez ketin. Mîhwarên neweran êke ji wan cihan yên berdewam çekdarên DAIŞ hêriş hat kenê. Li vî cihî bi dehan pêşmergan canê xwe ji dest daye û birîndar bûne ji bo ragirtina aramî û tenahiyê li axa Herêma Kurdistanê. Grûpê Şêrejinên Duhok bi hevkariya Rêkxirawa Mend û Kurdis û Heyva Sor ya Iraqî şîv bo hizar pêşmergan birine berûkên şerî. Em dilxweş in ku her xas fitarê Remezanê ku em bo pêşmergeyê bînin ev e cara çayê ye. Grûpê me jî grûpê şêrejinan e bi rastî bi xwe şêrejin in û em sipasê pêşmergeyê jî dikin ku ku em têne nav de dilgeş bin pêşwaziyeka can gel me dikin. Em bi xwe jî dilxweş xwe dibînin ku em seredanê pêşmergeyê bikin. Em zehmetê dibin em diwestîn bes em saet em gehîne nav pêşmergeyê em westiyan def me namînîtin. Ev sengerê xwe li mihwerê newira germî spasiya wan şêra cina dikim. Ew ê li mavê du sala daye di xizmeta pêşmerga dane li sengerê di pêşiyê de. Rastî ew xwîşkê qehreman ku yê Evroke şev û roja dikene êk bo hindê harîkariya û pêwîstiyê di pêşmerge bigihîne berokê şerî dûvkeftiyê di wan şêre jinan e ew ê di şoreşa Îlonê û şoreşa Gulanê de malê di xwe dikirine heşar bo pêşmergeha û berdewam di xizmeta pêşmergeyê de bûn ku ez çêm bêjim ew şêre jin. Ew dayik û xwîşkê qehreman rolê wan du ca beramber yê pêşmergeyê bû. Yekê xêzanê di pêşmerge bi xwe dan dikirin û û şilayekê dî ve pêşmerge bi xwe dan dikirin û malê di xwe bo dikirine barega. Divêt navê wan pîtê zêrîn li dîroka miletê me bêne nivîsînê. Em serbilind în ku evroke Li çeperê di pêşiyê de xwîşkê xwe, dayikê xwe dibînîn, di xizmeta pêşmergeyê de ne û bi vî rengî haziriya bo pêşmergeyê dikin. Ez zor spas wek ku hîn bînin em evrûkê êkiş mihwerê pêşmergê qehreman ewa ku rêkxiraman bû yeksanî û Kurdis û Heyva Sor û ligel me grûpekê damezrandî ku maye du sal e grûpê şêre jinê parêzgeha Duhokê ku ev grûpe karê wê ew e xwarinê di kurdewariyê di filklorî çêketin Bi hindê ku pêşmergê qehreman şev û roj di vê rê de da hest bi hindê neket ku yê bê xwedana an milel piştê nîne. Şêrejinên xwebexş îroke xarin îna mîhwerên neweran ku li vî mîhwerî gelekî qurbanî hatîne dan ji canfîda û dîsan birîndaran ku vî mîhwerî gelek hêrişên DAIŞ hatîne ser lê pitiriya wan û hemî hatîne şikandin. Her di îroke de firokên cengî yên Frasî bi dijwarî cihên DAIŞ li vî mîhwerî bordûman kirin. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Mîhwerê Neweran.